Belê temaşevanên hêja mijarê em berdewam dikin egera hevdîtinekê di navbeyna Esed û Erdogan de kargeriya wê li ser her du welatan jî çi dibe? Her wiha kargeriya şerê li Xezzeyê di navbeyna Îsraîl û Hemasê de li ser Sûriye. Şirovekarê siyasî Mistefa El Neîmî ji Hatayê li gel min e. Silav bo te birêz Neîmî. Tu zanî lûtkeya welatên Erebî û Îslamî li Riyazê bi rê ve diçe. Erdogan û Esed herdu li wê derê ne birêz Neîmî tê gotin ku dibe ku herdu serok hevûdu bibînin. Tu çi çavê rê dike egera hevdîtinekê di navbeyna Esed û Erdogan de? Silav ji we re, silav ji temaşevanên we re. Bê guman giringiya vê kongirê di diyarîkirî de jî ku îro behsa destêwerdana Îsraîlê û êrişên wê li Xezayê û Filistîna dagîrkirî em dibînin ku ew gotinên ku serokên yan jî şahên Ereba gotin ew jî girêdayî Çareseriya dudewletî bû, çi helwêsta Qeterî û ya Kuwêtî ku daxwaz kir ku ev ev kêşe ji koka wê nemîne û ew dagîrker ji wir derkeve. Lê serokê Îranê Îbrahîm Reîsî behs kir ku Di dema ku Îran bi 5 welat dagîr kire behsa azadiya Filistînê dike. Em behsa Sûriye û Yemenê û Lubnanê û Iraqê dikin. Ew ên ku daxwaza hêzên dagîrker dike divê ku ew jî ji welatên ku dagîr kiriye derkeve. Ew hevdîtina ku tê behskirin di navbera Esed û Erdogan ez dibînim ku eger ev yek rû da dê li gorî nerîna erebî be bi diyarîkirî jî bi wan daxuyanên yan jî encamên wê civîna lûtkeya erebî be. Dî ew jî ew gav gav bi gav ku bi kar tîne Tirkiye jî hem Sûriye jî çi tişta ku Tirkiye ji Sûriye re pêşkêş kiriye ku wê wê yan jî ew welatê ku Sûriye vegerandine welatên erebî li aliyê din jî rejîma Sûriyê keptagon û bombe ji bo welatên din şandiye ew jî girêdayî van kongira ez nabînim ku çi hevdîtinek di navbera serokê Tirkiye û yê Sûriyê çêbibe ew jî girêdayî çareseriya pirsa Sûriyê be. Birêz El Neîmî niha yanî ji alî Tirkiye ve ji alî Enqere ve daxwaza hevdîtinê hebûye yê ku red dike Sûriyê bêguman merc jî danîne her du aliyan hemberê hev û du. Yanî ger hevdîtinek çêbibe, bandora vê hevdîtinê li gora bahweriya te di vê proseyê de li ser Sûriyê çi dibe? Belê. Ez dibînim ku ev hevdîtin ji aliyê lojîstî ve wek amajenên pêşî ez dibînim ku aliyê rejîma Sûriyê daxwaza derketina hêzên Tirkî ji nava Sûriyê dike. Lê aliyê din, aliyê Tirkî dibîne ku hebûna we pêwîstî ye ji bo bicîkirina ewlehiyê li wê navçeyê û li ser vê yekê jî ez dibînim ku bi zehmetî ye dîtinên her du aliyan Bigihên hev ew jî ku rejîma Sûriyê pabendî biryarên Netewên Yekgirtî nabe, her wiha ew riyên siyasî ku ji aliyekî hatine vekirin, her wiha serbazî jî ku riya Asîtana, Soçî, her wiha hevdîtinên yekalî ku wan serokan li hev civandiye. Ez dibînim ku ne ji ne ji sûdê ye ku çi gavek hebe bi nêzîk nêzîkbûna her du aliyan ku rejîma Sûriyê tiştekî aram yan jî pêngavên baş di aresteya siyasî de bavêje ji nav wan jî komîteya destûrî ku dibe ku bi aliyê welatên erebî jî ew rê bê guhertin. Kek Mustafa tu dizanê ku gelek şovekarê siyasî dibêjin. Dibêjin ku şerê Xezayê ger berfereh bibe bijarda yekem, duwem Sûriye û Lubnan dibe. Tu çawa dibîne? Belê ez dibînim ku germkirina rewşê di nava Lubnanê û Sûriyê de ew jî di rojevê de ye. Dibe ku ew amadekariyên serbazî ku tên kirin ew mêlîşyatên Hizbullah li Sûriyê hene her wiha vekişandina 1500 endam ji wan eniyên Idlibê her wiha yê Laziqiyê û Helebê jî. Ew vekişandin bi aliyê arasteya Lubnanê her wiha berdewamiya pevçûnên di navbera Hizbullah û aliyê Îsraîlî ve berdewam e. Milîşyên Hizbullah yên Libnanî dibîne ku ew dixwaze wî şerê navbera di hundirê Libnanê veguhêze bona hundirê Sûriyê. Her wiha hebûna gelek hêzên welatan li navçeyê dibe ku ku hin destkeftan jî bi dest nexîne ku di wan salên borî de bi dest xistiye. Bi vê yekê jî ez dibînim ku ewlewiyeta wê yekê ku projeya Îranî dikare hin destkeftan bi dest bixîne ew jî piştî Jûra operasyonan ku bi navê Muqawema Îslamî li Iraqê bi dest bixe. Her wiha ew vê pêkhateyê ku bi bandorayê li ser Amerîka û hêzên Ezm Selb û yên Her wiha piştî armanckirina bingehên serbazî li Hewlêrê, her wiha li bingeha Herîr û her wiha bingeha Eyn Esed li Iraqê, her wiha bingeha Tenef, her wiha bingeha Konîkoyê, kêlgeha Konîkoyê, her wiha hin bingehên Amerîkî li Dêra Zorê li rojhilatê Feratê, her wiha hin baregehên din jî ji aliyê anîna milîşyatên welaî ji bo Sûriyeyê anîna wan, ev jî amajeyeke zelal e ku amadekariyek ji bo şerekî çarenivîsaz dikin, bi taybetî riya navdewletî ya di navbera Bexdad û Şamê. Birêz El Neîmî niha te bi xwe destnîşan kiriye hejmarek gelek zêde êrîş hemberî binkeyên hêzên hevpeymanan taybet binkeyên Amerîkî çêbûne. Amerîkî ya du cara bersiv daye du cara lê Amerîkî dibêjin ger ev êrîş berdewam bikin em dê bi tundî bersiva van êrîşan bidin. Bandora wê li Sûriye çi dibe birêz Neîmî? Yan niha ev ê ku êrîş dikin milîşyatên ser bi Îranê lê ji Iraqê ve derbasî Sûriye dibin. Ew rêxistina ku Miqawema Îslamî li Iraqê ji Iraqê ve derbasî Sûriye dibin dibêjin ku Sûriye çavê xwe lê digire ji xwe bi piştgiriya Îranê jî tu vê rewşê çawa dinirxîne? Belê, 40 êrîş li Iraq û Sûriyê hatine kirin, ew jî piraniya wan li Sûriyê bûne. Ew jî ku ewlewiyet li aliyê biryara bi dest ya Îranê ku meydana Sûriyê ewlewiyet be jê re. Bi vê yekê jî ez dibînim Derketina êrîşên esmanî ji bo lêdana Îranê ew jî girêdayî wê yekê ku wergirtina zanyariyên baş her wiha bi armanckirina milîşyatên Îranî li Sûriyê bi diyarîkirî. Bi vê yekê jî Herî dawî jî êrîşa ku me dît ku çawa serkirdeyên ji ji Supayê Pasdarên Îranê li Dêra Zorê kirin armanc, ew jî pêşhateke giring bû ku ew cih jî cihekî giring bû ji bo hêzên Îranî ku ew jî li ser perwerdekirina dronan li wir dihat kirin. Her wiha ew wek bingeheke serbazî dihat bikaranîn ji bo armanckirina hêzên Amerîkî Rojhilatê Firatê. Spasiya te dikim birêz Mistefa El Neîmî ji Hetayê li gel me bû.